سلاف تماشاوانên hêja hemî ser çavseran rahatin hêvîdarên başin wekî hemû bernameyan îro jî mêvaneka min gelek bi qedir heye mîna acar helbestvaneke gelekî hêja rûbiken mêvanê min e mîna xan serçavan serseran hatî Serçav neîşi spas malata ava be te em neşikandin tu bûyî mêvanê bernameya me bûyî mêvanê qenala me hêvîdarim ku bernameyekî xweş û geş be Di destpêkê de ez dixwazim ji bo me û ji bo temaşevanên me tu bi çend peyvan behsa mîna acar wekî em ê gelekî şax bikin. Heta ji destê min bê hinekî di vê mijarê de ez fedî dikim mere çawa qala xwe bikim mere çawa pesnê xwe bidim lê pirtasî bijê ez dikarim vêya bibêjim. Mîna acar ji dêrka çiyayê mazî li gundekî wê ji dayîk bû heta 13-14 saliya xwe em li gund bûn. Piştî 14 saliya xwe me koçî Amedê kir em dibêjin Diyarbekir dêrkî li wê derê min xwest ez hinekî ziman ser ziman lêkolînê bikim yanî gelo di zarokatiya xwe de rastî min dest nivîsandinê kiribû yanî me helbest dinivîsand ama hestê xwe wan me bi Tirkî danî ziman piştî wê yanî min xwest ez bi zimanê dayika min pê dipeyive ez binivîsim wê de çavê Kurdî derhebû ez çûm Kurdî derê ez kanim bibêjim cara yekemîn li wê derê ez pê hesiyam ku nivîskarê Kurd heye wêjeya Kurdî heye yanî wek serê mere li taxtekî keve û mere bi koka xwe bihese tiştekî wenî hat serê min wê derê min dest perwerdaya ziman kir yanî ji xwe ne ji axaftina min ji xwe hebû xwendin jî hebû lê hinek tîp em bibêjim çend heb tîp hebû me nizanibû bi kar bîn hinek gotin hebû me herêmkî kar nedanî ez bibêjim me ser wê temam kir yanî me tije kir wê demê êdî min dest bi nivîsandina kurmancî kir ez karim bibêjim 15-16 saliya xwe de ez dinivîsim heta niha Saet xweş bes ji xwe dêrikî bi çanda xwe bi zimanê xwe bi dewlemendiya av û axa xwe û çanda kurdewariyê ji xwe dewlemend e kok saxlem e di vî warî de jî te ew tişt ji dêrkaniyê girtiye ez bawerim wisa belê mesela dema zarok bûm cara ewilî li bawer me hevpeyvîna ku de jî anî bû zimê ez 10 salî wan bûm ez ji xew şiyar bûm ez hatim em tedî ew têketina hundir em dibê hêwan û oda mêvana heye oda bavê min a mêvana yeka serobin hebû ez hatim hêwanê dengê dengbêjekî dat ez pir yanî di wî temenê zarokatiyê de pir binê bandorê de mam ez sekinîm li hêwanê hundir tije bû yanî tev mêr bû serî heta binî bavê min hat pêşiya me ez hinekî delalî bûm bavê min gotiya baba ev kî ye yanî ew qas sewta wî hebû dengê Fadilê Kufragî di mala me de olan dida min got ev kî ye min merak kir çîrokek qala jinekê dikir ji xwe dengbêjî ji xwe helbest e tu helbestê dinivîsî paşê ve dibêjim gotvaya nasê me ye Fadilê Kufragî dengbêj e got qala çîrokê de helbestê de got qala jina xwe dike yanî jina wî rehmet kiribû ew qas binê bandora wê de mabû ew birîna wî hebû cû alî de di wê derê de ez pê hesiyam yanî min got yanî temenê zarokatiya xwe de ya min got gerek ser vî zimanî vê çandê ez lêkolîn bikim ez tiştekî bikim yanî piştî ku bimirim tiştek ji min bimîne gelekî muhîm e ew çanda dêrkaniyê jî di kultura Kurdî de di zimanê Kurdî cîxweyê qedîm ji qedîm ve cîxweyê herî baş girtiye saeta te xweş be em werin kulîlkên mala Miryam pirtûka mîna acar ya ku ji weşanxana lîsê derket kingê derket karî biçekî behsa pirtûka xwe û berhema xwe ji mala bikî gelek
از دبیم سری 2020 بود وقتا درکت لیسته درکت شو ادیتورم شو جمیل زنگیم yani ev dosyacı az karım bibejim pişti 15 sala merbiriyarda. Yani canımız Cemil Radişan yani ev dosya mı got yani hatta ni tune bej tamam ya çand habe nefis kar edinci hatta ni az nerinevan guhdari nekim ne bejim ev edi buye az der naxım. Çend caracı az diçum da hatım merbiriyara xudu garam gelo az der naxım yani hina keme. هي بشتكو إيدي كانت حب علي إيراني لما بقريا نقول إيدي قي وقته دخة يعني هل بت ببي نبي كماسي هرتم هي يعني از تجار نابجم أف تشتكي هري سري كفتية مكرية از تشتكي واني إدان ناكم إدان متنية از تم خوك شاغرتك كده بينم يعني از كارم وببيشم بيجي داوی پرورده جخنای یعنی تو چقدر پرتکان بنویسی چقدر برهمان بنویسی همو وارن هنری داوسایه محقق کماسی که آنتشته کی کو به دلیت و تدا هبه لیا مهم اول کمرو بردوام بکه جینو هنه بله هي يعني دوسية هالبستا جهية وكان حب تشيروكي كو أسر خبرتم هي هناكي از طالب دکم لی از باورم اوه بره چیروکه دوشه یعنی چند حب چیروکه yani mesela çiroka pirke mi yani pirkek mi çirokayı per bağlamı dikişinin çend hab cihacı kotiye tüm zarokatiyam de ciham çiroka vancı mera dugot yani sabıfa bu yani aşir bir reyve dibirin mesela pirkekme بخون اصلی خو ام کوکما ازیدی هلا جامع پشتی باوی نها بون دین مسلمان مثلا پیرکام پشتی کو زلامه رحمت بکر ناوی چاقی تدی کون هیت و چرا هرنج بونا آجالی کو بچرین جیران جی گرما کونی وی هی زلامه رحمت بکر دبیجن یعنی وقت تدی کونی ادیدن جینه بانایی جبر کشنه اوجبه کی چی دک yani قبول نکم لیدنره مالا بابی وانجی مال مزنه لیدنره اولید بیش برا قیزامه وره جمع خاشه لیدنره کونی ویج herkesi qarabalıqtır herkes her boyu düşüyor اجبر کو اوجی هسپاوی هبو حتی رحمت کردی چکای خستن بر سری وی ساعت خواه yani جنکه بهز بو إجا وي دمي خاطيك مهبو بحث تكر تقول حتاني مثلا تمانية خوني داوية جي تقول إزيدي بو نابا مسلمانا دجبات كتدي تسوانا قدها بو نويري بخو بدا دست تقول يعني وقت مسلمانا تفكريا هما تقول كوني خونجكي كوي إبادت أخو وكي إزيدا يعني أزبر بن باندورا وي دمام نقول دبي از چیروکا ویجی بنویسم. چیروکی کی پر بالکشه و لازمه تو بنویسیش. ساعت خوش به. من آخان ام بگرن دیسا پرتوکاته جوشان خانه لیسه درکت و هم ادیتوریاوی همجی کسین بود برچاده در باز کرنه گلک کسین کو قادا زمانی کردی ده خودی کاروبارین باشن وشان خانه لیسه جی یک شوان وشان خانه ایمیه کلیکن مالم بریان ناوی که پر بالکشه اوش کدر کرد گل داری چه کسایی که از نزانم تا پرتوک باندی نو باندی لی اگر تو پرتوکی بخوینه شخوته ببینه ناوی پرتوکی د ناوا هلبست داده دشارده تی ببینه درد کرد جبر کو چند حب دو حب هلبست دو سه حب هلبست چی هیه اب ناوا ناو دیه یعنی از ببیجم من ناو پرتوکی کرینا ناو روکای ناو فکری ولی کلیکن مالم بریان وک ناوی که افسونی د ناوا پرتوکی داره شرطیه
بله ساعت خوش به ایوه چاقی ام چی بکن زنی ام درباسی مجاره کی دن ببن از خوازم رولا جنا کرد یا ده هلبسته ده آنجی ده هلبسته کردی ده رولا جنا کرد چیه لی بریوی بری کم درباسی به مجاره ببن اگر تو ترجمه هلبسته کی بخوینی سرناوی تماشاوان خوش ذکر خوش بود ریزه خرانه کم هلبسته ده سری ده دره بخونم قرباش وی روژه پراسی رشگریدانی لبجنامه هاتو بوالاندن دنابرا چار ولاتان ده بیری، بالاهی و نچاری جهب دور دکتن دست لیدل دکزرین بلا مالا ده حقان لکفله یم خراس نه چاوین ته ده هسیر دبون آگره کی دودلی بیدکه دو بدمری ری او ریا کو چند هزار جو خورا کربون ریویه کی ولاته بکفنه سول بکن تیچایی وی روژه دنیای خود نام حریه تاریتیه ده و گرسان ببو گاوه ده بر به عربی و ندوچون گاوه من جتر دور ببر لحیا بندواریه دکترن باورین چاوان ده دست خود دسینگا همو کچه و کلانین ولید را دکرن گوتن جده دزین وی روژه جینه گلیه خود پر بون شیم دگران من تزه ریست درستن را دچاندن جبجنا خود اوتره تدگوت هلا بسکنه هین آثار نبویه قدها چایا میا اوغره وی روژه دل ما کنی شینه ودا بو بودگوت کله ها مردینه بشته بخیده مالا دنگ بیجان ده بتنی قبول ناکر اوه جگاوین تین سیوی اوله نبن و بانگ بکن لیلی کچکه کانی اواکو جولاتان خاطب قوراندن وی روژه نولا بختی ما رش بو روژ موری کنته دنابرا دو ولاتان دقتیایی خاطر دخواست بو گاوین شکستی نزی عربی دبوی هسر دو کورتگین چاوان ده دبون گوتنین پوشمانیه و بمریتی ده هرکین نوقتی وقتینه بو هینا بهارک بکسک سوره نقشاندی لوی نواله دیهویا مبو وی روژه بابلیسوک اکرابو و جلادان زمانی ولید چکوکی را کرن جی صحت خوش به گلک بیوین رسن ین کو هایده دیر کنه از لی راستم ده هلوستن تده ساعت خوش به گلکی مهمه مینا خان هنه که لسر به مجاره با آخبن ده هلوستا کردی ده جه جنا کردی چیه طبعا دمین داوی ده بدهان شاعرین جن هلوستانین جن پرتوکن وان هاتن چاپ کرن هلبت ابجی کیف خوشیه دوی واردن دکارن هنه که لسر صحبت بکن گرو جیه جنید هلبستا کردی ده لکویه لگوریده اسکارم ببیجم یعنی هنکی هلبت ایکو برینگا دنابا ویجایا کردی ده یعنی جمن هینا زانتر هینا بهتر جی فهم بکه بلکی جی آلیه تمن ده جی از و هینا از نه کتم نابا ویجا یعنی هنک بگوتم بلکی لمجی نکرده تقاسی کو ازانم از بینم زمید ساعت خوش تشتي كو از دبينم يعني حتى بري مثلا دخلت قال كرنج يعني دورا كوملي كولين بكر يعني بري هنا كي رولان تركيم بو الجن ند بجبل عوام يعني دما جنا كي وقتا بحثا ادبيات ذكر وقتا دنويسان براستي يعني قالك مير برتر نشان دادن مثلا جنك چاوا كاني هستي خو بينزمي جنك چاوا كاني بنويسه يعني جنك بنويسه براستي جي فر daha ترساندن يعني وقت ندخست جن خو هايدار بب يعني ancak وقت ببيجي ev kar tane kare meraye tişteki yuvanı tüne ez gora van sale dawiye bibêjim براستی بهتر دنگه جنی درد کبر از کانم لسر
wêjeya Kurdî bibêjim. Gelek berhem jî hat weşandin. Ez tim dibêjim yanî dibêjin ji wî alî de netirse hestê xwe bîn ziman. Yani em herin hîna demê kalıp û bavê xwe wê demê wexta gelek mesela wexta dengbêjiyê jî jin gelek hebûn. Mesela tenê bermêrê xwe ber birê xwe em dibêjin di nivîsan digotin lê mesela li derve ne dengiyan derkeve wa helbestaniyê jina di nivîsan ji aliyê dengbêjê mêr ve dihat gotin li civata. Yani gotin êjinê hest êjinê mêr vedibêje vê yekê. Loma jî dibêjin binivîse ji tiştekî netirse fedî neke yani hest yani ne hestê tenê mêr nikan ne karê mêra tenê karê jinayê jî ez wê dibêjim. Tê salên 1800 de Mestura Erdelanî Mestura Kurdistanî nivîsiye û bi hezaran vopel nivîsiye helbestên wê gihîştine roja me bi dîrokê de nivîskariya jina Kurd gelek heye. Mesela ez balê bişîm ser veya ji berî mesela wexta jinekê di helbestê xwe de em dibêjin di romana xwe de çîrokê xwe de behsa tiştekî dikir ya mesela hestê xwe dikir wek ew jina yani ew tiştê ku gotiye wek ew jina çîk dihat wek gunehkar dihat dîtin. Yani bawerim ew zihniyeta ev van salanê dawiyê guherî. Şikest yani erê. Yani êdî dengê jinê Kurd jî di edebiyata Kurdî de ez bibêjim te dikeve hêvî dikim. Li cîhanê jî bela bibe, hejmar jî zêde bibe. Saet xweş be. Tu ji berhema xwe min wê piştî ku berhem derket portûkateya yekemî ne kulîlkên mala Miryan derket têkiliyên tew û gel an ew kesê xwîneran çawa çêbû tiştên ku qewmîn tiştên ku li te zêde kir li te kêm kir kêfa te anî an te berber bi êşê ve ev tişt hebûn gel. Rastî dema Pirtûkê êdî em bibêjin me hevdin ew ê derkeve ez carkê edîtora xwe geriyam min got ya ez dibêjim em şîn de bikişînin em neweşîne dibêm kê masî heye ew ê nêjê hez kirin ew ê hîna pê mayî yani weka arvaniyê kêm bi gotinana yani gotilme gudarî bike yani bi rastî jî min gelek ecibandî ez dibêjim yani heq dike ev pirtûk bê weşanine ev dosya bê weş weke mast êdî meyya êdî meyyayê min jî digot hîn ne meyyayê yani hîn ru'ne piştî derket û şîn de bi rastî gelek kesa ê ku yani em bêjin warê edebiyata Kurdî de serkeftiye û ji helbestê fehm dikin gelek bi erênî nêzik bûn şîroveyên xweş kirin yani an bi taybet peyam şandin an sernivîsîn yani ez ev yek hêvî nedikir ez gelekî kêfxweş bûm helbet rexne jî dixwazim rexne jî hebe ez tu car nabêjim ez temam êdî me pirtûk jî nivîsan ya belkî aduda asîsya çara yani wê çaxê jî ez nebim nivîskar ez nebim şair tu carî ez nabim ez wek şagirdekê dibînim her tim yani vê gotina xwe dikim û li dû vê gotina xwe Siheta te xweş be. Mîna xan mala te ava be. Em şad kirin tevlî bernameya me bûyî. Sohbetekî bi dilên bû, hêvîdarim bi dilê temaşevanan be jî û hêvîdarim bi dilê te ve jî. Serçava ez jî gelek spas dikim ji bo bernameya we. Peyvên te yên dawî jî ji bo me ji bo temaşevanên me ji bo edebiyata Kurdî û taybetî ji bo şairên jin em dikarin bikin peyvên te yên dawî. Hêvî dikim edebiyata Kurdî li hemû cîhanê bela bibe. Ez pir dixwazim û hemû jî edebiyata Kurdî de bi taybet jin giş xweşkê min e û dixwazim navê an li her derê bela bibe û rêya wan vekirî be. û tiştê ku ez bona dunyayê jî bibêjim bi rastî vî çendî ew mirina zarokta pir min diêşîne. Ez dixwazim dunyayek êdî ji bo zaroka bê şer bê xwîn ava bibe û şer ji ser wê hemû dunyayê rabe. Mîna xan te şeref te bernameya me. Serserê me serçavê me. Serçavê şer.